Navê Xwedê mezin û dilovan amade bûyêt ezîz û hêja gelê bi xêr hat. Wek yên dizanin destpêka vê kabînê de me peyman dan got ku giringiyê bideyne kertê diyêt aborî bû hindê pişta xwe bi tenê serçavekê dahatê li Kurdistanê girê nedeyn. Bo vê çendêş Perepêdan kertê pêşesazî û çandin û bazerganiyê û yekê li van peymanane bî yan yekê li van bernamane ku di karnama hikûmetê de hatî û evro ez ê xweşhal im ku lêre di amadey ne bo dananê bo danana berê binyata ev devera pîşesazî li parêzgeha Duhokê. Ku berhemê wê û xêra wê bo hemû Kurdistanê ye. Ez destxweşiyê li kompaniyêt cêbecêkarê vê projeyê dikem û li Wezareta Pîşesazî û Çandin û heme wezaretê diyêt hikûmetê ku tarûkar bîne li plandananê bo damezrandina vê deverê. Û bêguman eve duman proje nabît. Rast e xîlalê va çend rojê çûyî de eve sêyem projeyê stratejî ye ku herêmê de me dest pê kirî û înşallah dê projeyê gelekê baştir û mezintirî ji ser astê hemû Kurdistanê bê ferq û cudayî dihêne encamdan. Bernameyê me ew e Kurdistan berev pêşçûneka aboriya giring biçît. Û bo vê çendêş pêtiviye hem hikûmet bernameyê xwe wekî peyman hatiye dan cêbecê biket, hem gel kertê taybet pêk ve harûkar bin bo cêbecêkirina van projane. Hikûmetê me çend biryarê dayî bo hindê ku giringî bi kertê taybet bête dan we hindek bername şêt hey ku bernameyê hevbeş in, hikûmet ge kertê taybet van projane cîbecê biket. Hedefê me ji li van tiştane ew e ku rizqê xelkê me di destê wan xwe de bît û çavê xelkê bes li damezrandinê li dam û dezgayê di hikûmetê nebît. Dewlemendkirina jêrxana aborî di Kurdistanê de dê bîte hêz û quwetek bo hemû Kurdistanê. Û ez yê xweşhal im ku bernameyê me sererayî van qeyranê di aborî ku tûşî Kurdistanê bî û ev qeyrana bilavbîneva vayrosa koronayê li Kurdistanê rêk li me negirtiye bo hindê di berdewam bîn cêbecêkirina projeyê hikûmeta herêmê. Lêre cihê xwe de ye ez spasiya parêz parêzgeha Duhokê, îdara navxweya Duhokê ya xwemaliya Duhokê û parê cenabê parêzgarê pêştirî ji bikim. Ku zirûfê di zorê di nexweş de dewrekî zorê baş hebî bo îdaredana wez'el parêzgeha Dûk. Em dizanîn ku zehmeteka geleka zor û zexteka geleka zor ser xelkê Dûkê hebî. Derkê di xwe bo xelkê ku rû kiriye Kurdistanê û cihekê aram dîtî bo hindê bên lê vehewiyên hemiya derkê di xwe bo vekirin. Ez spasiyeka germa xelkê Duhokê dikem heme qeza û nahiyê twêj be. Eve nîşanê mirovdostiya hingû ye, nîşanê dilmezna hingû ye we nîşanê wê çendê ye ku ew prensîp û baweriyêt resenêt kurdayetiyê nik hingû çend berz û sax û zîndî ne. We ez dizanim ev kempê ku li devera Duhokê hatiye vekirin û nûkeş çendîn xwişk û birayêt me yêt aware yanî ji penaber tê de dijîn renge zirûfêt wa gelek nexweş bin bes sereray vê çendêş ew îmkaniyatêt kêmêt ku li ber destê parêzgeha Duhokê hey teqsîrî bo nehatiye kirin ya me ji pê çêbî teqsîriyê bo nakeyn bes çareseriya dûmayiyê ew e Hemû harûkariyekê bikeyn dige rêxrawêt nêvdewletî û dewletê dost û dige Bexdaş ku rêk bêne vekirin û firseta hindê bo bête vedîtin ev xelkê vegerê nefse jiyan û malêt xwe. Heta hingî xwişk û birayêt me ne û dê di berdewam bîn ya me hebîtin dê dige wan pinîvî kên. Ez spasî qurbanîdana xelkê vê deverê dikem li xoragiriyê, li rûberûbûna hêrişêt ser Kurdistanê hatiye kirin, xelkekê zor giyanê xwe li dest da. Dîsanêş em careka dî serê xwe bi wan nevî dikeyn û em dizanîn ev tiştê ev rû tête dest berhemê xebat û xwîn û zehmeta wan e. Danana van proja bêguman dê hêzeka zêdetir dete hikûmetê bi wan dê em pê çêbîn li heme kertê dîş bernameyê xwe cêbecê bikeyn. Berhemê van projane renge wextekê nêzîk de bête dest û hink hingî dê bînin ku ev siyaseta hikûmeta herêmê bo bi hêzkirina jêrxana aborî û aboriyeka bi hêz bo Kurdistanê çend ya fer e. Careka dê ez destxweşiya li hingo dikem û ez spasiya hingoş dikem bo pabendbûna hingo bi rênimayet hikûmetê û rênimayet tenduristî bi taybet bo kontrolkirina vayrosa koronayê. Rast e vê gavê li Kurdistanê ya hatiye belav ya belav bûy, bes wekî em dibînîn li parêzgeha Duhokê gelek baştir ya hatiye kontrolkirin, ev eş diyar e ku xelkê vê deverê zêdetir pabendê rênimayan e xwe diparêzin û ev xweparastneş hem giyanê hingo hem yê ezîzê tingo hem kesûkarê tingo hem xelkê Kurdistanê diparêzît. Hêvîdar im berdewam bin li pabendbûna xwe û spasiya îdara Duhokê jî dikem ya bi taybet ew fermanber û doktor û pizişk û heme ew kesêt kerdê tenduristî de lêre li Duhokê xwe zehmet day, şol kirêy, gelek xelkê dîş wekî bazergan, wekî sermayedar, wekî xelkê dewlemend hotêl û cihê dîş yê destnîşan kirêy ku di xizmeta kertê tenduristî de bin bo xizmeta zêdetira xelkê. Destxweşiyê lingo em ya dikem, hêvîdar im nimûnê tingo zêdetir bibin. Careka dîş pîrozbayî li hingo dikem nisbeta danana berê binyatê vê projeyê bûye giring ku projekê pîşesazî ye, bes li encam de projekê hevbeş e dige kertê çandinê ji çunkê dê derfetê di karê gelekê zor bo xelkê me dirust ket, çi ew kargeh û kogehê vê projeyê de em vê deverê têne dirustkirin we çi ew hezaran derfetê di şolê ji ku li kertê çandinê li derveyî vê deverê têne dê pêvehêne girêdan. Hêvîdar im Xwedê pişt û penayê me bît em pê çêbîn berdewam bîn xizmetkirina xelkê xwe de. Careka dî pîrozbayî li hingo dikem, temennaya saxî û tenduristiyê bi hingo hemiya dikem. Gelek bi xêr bên.